Were hate me were ser erde çêm were awa yomiya ve şoğle. Em sê 50 radbin êvarê 50 der. În hol sezona înê biqed me 20 ro dişûnay biqed. 20 ro mek 60 milyon nak. En az zere 80 90 be. Sko qîmî dikim ez çirk bahayî û tê kirê. Re 20 ro sezon diqedem der karê der ayca. Her şî derin der mesela derin Edenê pîvaza derin İsota derin Şamka Bursa her derya der. Derin pembo top dikin. Wala ma anha dikin em yani. Em dikin de em dündir dane. Mana tê şuğul em mecbur tîne. Na mecbur em bişuğul. Geler tine mecbur şuğul. 22 sal im ez wara kino karê çola me ya me wer vat sê sal şêst e. Ez sibê derin êvarê tê. Îşê me zor e na qolayî berrî anka karê yomiya dikin. Em eşêvan nîska dikin. Der pîvaza der noka der patata wakino me meh 20 ro wakino devam dikin. Wer wakino meh me işte em wakino işte bêş dîbînije wer malê ne boş boş. Karek tuneyî. Me re van nexweşe derketî cigê me re işî me rengal e em dorxwe dirsin nayîş. Rokê tê de riya nayî. Sê riya tê çar riya nayî. Wer wakino degiş mesela do nehat va diroy mesela çima soya yasağı heye nayên. İşte millet aka gerre zêdî perişan e. Lema me em her metreke mesafe boş berdidin. Herkes uzaklaşmış dibin. Kes nayê kes yaqil hev dibe. Kes bardax kesî avê ve naxwe. Hev du dûr in. Herkes ser hev neyên naxwe dûr in. Mesafe me weye yî. Mesafe tekbîra xwe digire. Bira yomî 80 90 milyon bi heta sivê sivê varê tê 60 milyon 60 milyon qîm na kesî re xerca kesî dernê. Bira millet yomiya wan 90 bi en fazla bira 100 bi. Bira wakino ve zata meh 20 roz zata 60 milyon tişkî rejnar re. Çay kilya çay way 60 milyonî. Pê tişkî nay zatan tişkî biha bûne. Lê vêlkek iş tune kes kesî nagir zatan. Diye mecbur millet tê vira yomiya. Fabrika tiştek tune ye. Sadece hew karê yomiya çol tê vira dersê tê. Wele em nav erda dişixulin, îşê erda em dikin. Yomî erzan e, siwê heta ver îşte em ser erda derûtên. Em nanê nîvro li ser erd dixwin, nanê qehweltiyê ser erd dikin. Yomî belaş e, îşte awerkî nayê wele. Pîrek daha zorlemiş dibû. Pîrek de rêvarê zar û birçînê de rêvarê karê malê dike, kinca davê makînê, nan tune wise çi tune û karê xwe dikin siwê car tên îş. Mecbûr vî îşî bikin. Çaxa nekir jî birçî ne. Tabi îmkanê me hew çaxa îmkan hew pîrek vîya ewî da naşixulî vî îşî da va îşê pîreka nenike mecbûr wexta tune û ji meriyê mecbûr bişixule. Wexta fabrika hewin, wexta îş hewin, wexta ew hew merî mecbûr têya bişixule bi wê ewa xwe zarê xwe xwedî kin, pê mala xwe xwedî kin. Ê wexta tune û ji tune peya pîrek mecbûr tev dişixulin. Dest me em sadece hinkî devê xwe millet dipêçe yazme mazma ve a hinkî dûrî hev derin yoxsa wê ka eynî erebê ve tên û dolmişê ve tên û mecbûr e ka çi bikin. Ya lazim e wer bişixule ka wê çi bikin. Ez derim mektebê ama hûn dibînin em vê reziliyê dikişînin. Ez derim lîse 2. Nika pîrek hinkê di zorluğa wan heye çünkü tê mesela ew peya bile zorlanmış düşse düşünmüş bin. Peya oqa kuvvetli bi pîrek re eyn îşî dike. Çima? Çünkü mecbur in. Mecbur nibin nikan bikin. Nikan aylak geçindirmiş ki. Hem her mekteb hem wer peya re bişuxul hem her karê malê bike zor e. Hem Peya re eynî îşî dike hem derê malê wê îşî dike. Hêlkî de mesela derin pîvaza pîvaza wê satilana re dike dikê kêleka xwe car pîrek zorlamişti. Pîrek neke jî car malê nikan geçindirmiş. Mesela em sê merî tên nika malê jî malê de jî heşt merî ne. Mecbûr in em wa heşt meriyana mêz dikin. Em were qisa jî ez dibên em malê bimînin em ê birçîna re bimirin em werin nîşan bi koronayê ve. Tedbîra pir pir em li vê derê 2 metre mesafe bikin. Ama li pîqabê de pîqabê de em giwanî ne. Tamam çi to bikin? Ew ew hêla ew dest xwedê dayî dest ne qul dayî dest qul da zaten nika dinê xiraw. Engel dibe nika em werin em pîqabê de em ez tê dibe bî metre mesafe ez vê xaltiya xwe da dirûnin ya ew nexweş bin bidim me ez ê pêkem. Dibe ê 20 salî zêdetir nê neyş dew heft salî me ya nê mala min ê birçî be ê werim jî ez ê pêkevim. Da çi bikim? Dest min day.